Silav rêz hevalên hêja. Em di demekî dane ku bi taybetî ji xelkê Rojhilata Navîn û Kurdistan jî di nav de li ser vê yekê diaxivin gelo pêşerojê Rojhilata Navîn û Kurdistanê çi dibe û piranî jî li ser Rojavayê Kurdistanê, li ser Bakurê Kurdistanê, li ser Rojhilat tê axaftin ku rewşa wan ber ve ku diçe. Lê tiştekî dinê jî heye yanî ew Kurdistana ku hey ber ve ku diçe. Kam li ser wê jî hinekî biaxivin. Mebestê min Kurdistana Başûrê Kurdistana Iraqê ye. Ka li wir pêşeroj çi dibe? Her wekî hûn dizanin çend roj beriya niha hilbijardin hatin encamdayîn we encamê hilbijartinan dît. Bêguman ew encam hê jî 100% nîne. Îhtîmal e hêjmara kursî hinekan kêm bike, hinekan zêde bike. Ji bo ku şikeyat hene, skala hene û di heman demê de jî li gorî sîstema hilbijartinê ew partiyên ku deng neanîne an jî deng kêm anîne dengê wan diçin partiyên ku serketî ne û kursiya wan hinekî zêde dibin. Beriya yek du rojan li Hewlêrê Bafêl Talebanî beşdarî li konferansa Mîrê kir, konferansa Mîrê yanî saziya Mîrê saziyekî ser bi hikûmeta Herêmê Kurdistanê ye. Bêguman PDK sportê wî dike. Navê wî ji Mîrê ji ewê dê Middle East Research Institute û serokatiya wî Diktor Dilawer Eladîn dike û Diktor Dilawer Eladîn bi xwe jî pêşkeşiya vê ewê kir, dîbeytê kir bi Bafêl Talebanî re û di destpêkê de hinekî pesnê wî de ku kesekî rêzkeşkên bû yanî rêk û nerît û adetên siyasî yên berê şikenandin tê wê manayê. Û Bafel Talebanî bi dûr û dirêjî hinek tişt anîn ser ziman. Bi rastî jî mirov berê ez rastî bêjim ez bi xwe jî min bawerî nedikird ku Bafel di vî warî de bikaribe weqasî bi stratejîk bi xweşikî stratejiya partiya xwe û stratejiya hilbijartinê stratejiya wan ji bo demê pêş ya Herêma Kurdistanê bîne ser ziman. Bêguman li hemleya propagandeya hilbijartinê de Bafel Talebanî pir bi aşkira anî ser ziman ku ew wê hikûmetê naxwazin. Hikûmetekî bi wî rengî qebûl nakin. Û mebestê wan ku digotin em ê dawî lê bînin ne ew bû ku dawî li PDK'ê bîne. Ew bi xwe jî dibêje PDK ji aliyê bapîrê min hatiye damezrandin. Rast jî dibêje yanî PDK ne ji aliyê Mela Mistefa Barzanî ve hatiye sazkirin, ji aliyê Îbrahîm Ehmed ve hatiye sazkirin ku bapîrê wî ye. Û armancê xwe destpêkê de li ji bo hemleya propagandeyê an jî stratejiya xwe ji bo hilbijartinê anî ser ser ziman û got mebestê me ew bû ku em gutarekî cudatir pêşkeş bikin û me neyarên xwe anîn rewşekî parastinê. Em bi xwe ketin êrişê û gelek carna mecbûr bûn xîtabê xwe jî digorandin. Behsa vê yekê dike ku programa wan ew bû ku xelk zêdetir biçe ser sindoqên hilbijartinê yanî her wekî hûn dizanin berê xelk bi rastî jî li hilbijartinê bêbawer bibû yanî ne tenê însanên asayî însanên akademîk û însanê rewşenbîr û elîtên rojnamevan û çalakiyên meden çalakvanên medenî jî bi rastî li sindoqên hilbijartinê bêbawer bibûn gelo Hilbijartin dikare guhertinekî bikê an ne? Bêguman li yanî ev mijar hê jî aktuel e. Yanî bi wî rengî bi wî rengî heger ku partî xîtabê xwe stratejiyê xwe negorînin û siyaseta xwe negorînin bêguman li rêka hilbijartinê de guhertinekî ku bê xwastin mirov nabîne. Li Rojhilata Navîn de jî heta niha em dibînin guhertinên pêwîst derneketine holê. Lê ev gelo çi qasî girêdayê partiyên siyasî yanî gava ku em dibêjin partiyên siyasî em behsa partiyên muxalîf an jî partiyên derece dû dikin ne partiyên desthilatdar gelo ew çi qasî li ser wan dimîne li ser wan maye û çi qasî ew di wê kemasiyê de beşdar in ku li hilbijartinê de guhertinekî cewherî nayê kirin. Li xala duwemîn de got. Me nîşan da ku yekêtî çi ye, yekêtî kî ye û bi wî rengî me karîbû 92% dengên me zêde bikin. Ew jî rastiyek e. Ya xala sêyemîn got, min xwest ew heqîqeta zona zerd û zona kesik yanî deverê hejmûngeriya PDK û deverê hejmûngeriya yekêtiyê em dewrida bişkînin. Mebestê wî ew e ku ew di hemleya hilbijartinê de bi rastî jî wisa bû Bafêl Talebanî xîtabên wî yanî li Duhokê û li Hewlêrê li Hewlêrê yanî li deverên PDKê cudatir bûn, radîkaltir bûn û ew li wir bi rastî jî karîbû coşekî derxê holê. Û di heman demê de jî behs kir tiştê ku em dikin li rêka serokatiya yekêtiyê de ew serokatî tenê umrê wî du sal e ne zêdetir e. Yanî ew behsa wê yekê dike ku ew serokatiya wî niha di navbera du salan de stratejiyekî siyasetekî cudatir ji berê heta ji serokatiya sîstema serokatiya hevserokî û heta siyaseta Celal Talebanî jî ya bavê wî cudatir didê meşandin. Û behsa wê yekê kir ku ew tiştek qurbanî kirin lê armancê wan ew bû ku Kurdistan bibe fire reng yanî mebestê wî ew bû partiyên dinê jî dengên zêdetir bibînin dengê cudatir bibînin. Behsa vê yekê kir ku Newşîrwan Mistefa berê balansa hêz li Kurdistanê de xira kir. Yanî beriya 15 salan Newşîrwan Mistefa li yekêtiyê cuda bû û dengên zêde bi xwe re birin. 25 kursî anîn li 110 kursiyan wê demê hejmara kursiyan 110 bû. Lê rexneya wî jî dike dibêje ew hem balansa hêz xira kir hem jî nekarîbû dawî lê bîne. Yanî nekarîbû encamekî bistîne û dawiyê de peşîman bû, xwast vegerê nav yeketiyê lê temenê wî, umrê wî rêk neda. Yani her kes dizanê piştî demekî Newşîrwan Mistefa wefat kir. Û ew mebestê wî li wir de ew e ku stratejiya ku ew dişopînî ew e însan wisa jê fam dike guhortin li rewşa niha de li nava sîstemê de tê kirin. Li derve nayê kirin. Yanî tu li derveyê sîstemê bî, tu pir zehmet e bikarî guhortinan çêbikî. Lê heger ku di nava sîstemê de dabî jî gerek tu tektîk û stratejiyên tey hilbijartinê cudatir bin. Ji ya berê bi wî rengî mirov dikare guhortinan bike. Yanî tiştê ku Bafêl li vir de behs kir ew bû û ev jî bi rastî cara yekemîn in mirov dibîne mirov dibîne yanî tiştên cudatir dîne ser ziman û tiştên cudatir jî dike. Li ser pirsyarekî rêveber Doktor Dilawer Elaeddîn yanî di heman demê de serokê Enstîtuya Mîrê jî dibêje yanî pirsyarekî wisa dike dibêje baş e niha 23, 24 îhtîmal e kursiyên we bigêje 25 an. Tu çi ji wan kursiyan dikî, çi ji van dengan dikî 25 kursî. Yanî dibêje tu hazir î ji bo hikûmetê pêk bînî an na. Bafêl Talebanî bersîfekî wisa dide. Dibêje li Kurdistanê de şorişek yanî ew dibêje evolution, evolution şoriş nîne yanî pêşketinek serdemek nû hatiye holê gelek partî jê fam nakin ew mebestê wî PDK ye. Hê jî fam nakin ku guhortinek hatiye holê û ew jî ewa Gerek tişt dubare nebin. Bi dubarekirinê mebestê wî ew e PDK nekare encamekî cudatir werbigire. Yanî ew ew dixwaze bêje PDK wek berê nekare biçe cem partiyan bibêje ka were min li hilbijartinê de weqasî kursî anîne ez yekem bûme ka were em hikûmetekî pêk bînin. Yanî biçe cem her kesekî bêje ka were em hikûmetekî pêk bînin ew alî pê dikene. Pê dikene û kes jî amade nîne bi PDK'ê re hikûmetekî pêk bîne. Heger heger na dibêje ez sibê dikarim hikûmetê pêk bînim lê me sozek dayê mîlet em em hikûmetekî wisa wek berê pêk naynin em vî xeletiyê dubare nakin. Du, dibêje bi wî rengî kar bi wan re nayê kirin. Bi wan re tiştê ku ez texmîn dikim ji PDK re dibêje lê li nava PDK jî zêdetir ji Mesrûr Barzanî re dibêje. Dibêje em tiştê wisa qebûl nakin, em hikûmetekî wisa pêk naynin. Heger ku hûn hez dikin herin bi aliyê dinê re biaxivin. Ka ez bibînim hûn dikarin 51% kursiyan kom bikin û hikûmetê pêk bînin? Yanî û be ken jî bi avayiyekî pêkenok vî yekê dibêje. Mebestê wî çi ye? Mebestê wî li vir de rûn û aşkira ye. Yanî kesên ku piştî PDK û Yekîtiyê deng anîne kî ne bi dereceyek ê ku ji bo hikûmet pêk anînê dişê newiyê nû ye. Şaswar Ebdulwahîd. Yanî bi qasî ku ew jî dizanî ez jî dizanim Şaswar Ebdulwahîd naçe nava îtîfaqekî bi PDK'ê re, bi Yekîtiyê re jî naçe. Ji bo ku qazancê wî di wê yekê de ye ku di nava hikûmetekî de nebe. Lê di heman demê de wê yekê jî zelal dike, dibêje heger ku carekî dinê û du carî dinê ew neçe nava hikûmetê, dê xelk jê re bibêje baş em her car deng didin te. Em xwe diçirînin, em xwe diwestînin, em qurbaniyan didin, em kar dikin ji bo ku em deng bînin. Tu tiştekî nakî, tu naçî nav hikûmetê. Gava ku tu neçî nav hikûmetê, tu çawa dikarî programa ku tu soz didî pêk bînî? Yanî ev hem ji aliyekî nîv tehdîd e, hem ji aliyekî dinê jî rastiyekî dinê dibêje û behsa wê yekê jî dike hikûmetek xoşguzeranî yanî refahiyet têda nebe em nakewin nav de. Û di dawiyê vê beşê de çi got? Bafêl Talebanî got, Hetanî ku pêşmerge, pere û hikûmet wek çekek li dijî me bê bikaranîn em naçin nav wî hikûmetê. Yanî her kesek fam dike ku bi rastî jî di destê PDK'ê de pêşmerge hene, hêjmara pêşmergeyan heger tu Zêrîvanî û Roj û Moj jî bixeyî ser gelekî zêdetir in ji hêjmara pêşmergeyên PDK'ê. Heger ku tu behsî pare bikey îmtiyaz û pereyên destê PDK'ê de ye, gûmirgên destê PDK'ê de ne, petrola ku PDK difiroşe gelekî zêdetir e ji ya Yekêtiyê. Û hikûmet jî gava ku hikûmetekî yek terefî be, yek alî be, yanî serokwezîr li destê Mesrûr Barzanî de be, ew dikarin bi navê hikûmetê biryaran derxin bêyî ku mişawere, diyalog an jî pirsê bi Yekêtiyê bikin û vana hemiyan wek çekekî bekar tînin. Diktor Dilawer di vê navberê de pirsyarekî din ê dike, dibêje tu behsa refahiyetê, xoşguzeraniyê dikey lê xoşguzeranî û refahiyet bi bê hikûmet nabe. Bafêl gotinê wî dibire, nayêlî pirsyarê xwe temam bike, dibêje tu çawa dikarî baweriyê xelk bizivirînî ku çalakvanek mîna tîrorîst tê girtin û mîna tîrorîst jî tê nasîn û tê darizandin. Tu çawa dikarî bi aliyekî re hikûmetê pêk bînî ku şev telefonê ji bo hakimekî dike dibêje gerek tu sibê filane biryarî bidey filane biryarî nedey. Û Bafêl Talebanî behsa vê yekê dike li Kurdistanê de heta niha sazî nîne. Yanî mebestê wî hikûmet, parleman, enstîtût sazî nîne, şexs heye. Serokwezîr şexsek e. Behsa wezîrê malî dike dibêjî kak Awat e, ne wezareta maliyê ye. Û taqa şexs dibê li Kurdistanê de hakim e û her biryar dide û bêyî ku vegerê nava saziyê, bêyî ku saziyê bihêz bike. Û dîsan dubare dike dibêje Hikûmeta ku em pê rabûn, em di nav da bûn, diçû şev telefonê hakimekî dikir an jî bi roj telefonê hakim dike, dibêje ez niha filan kaxezekî ji te re dişînim, tu gerek vî kaxezê îmza bikey, filane kes ceza bikey û cezayê wî jî diyar dike. Ev ne saziya û ev ne yasaya, ne qanûna, xelkê me baweriya wî bi qanûn nemaye. Bafil Talebanî tiştekî din ê girîng dibêje di wir de, dibêje Siyaseta wan, mebestê wî dîsa PDK ye, heta hinek carna dibêje Yekîtî jî di nav de, siyaseta wan mîna sala 1991 ye. Dibêje wê demê Yekîtî telefizyonekî û govarekî wî hebû. PDK jî telefizyonekî û govarekî wî hebû. Çi digotin ew bû. Lê niha dibêje di destê her zarokekî me telefonek heye ku prosesa wê telefonê wiqasî bilez e, wiqasî mezin e bi qasî prosesa vê saziyê ku diçe ser heyvê. Û her kes di nava tekiliyê de ye, bi Çîn re, bi Brîtanya re filan û bêvan. Yanî ev yek ji bo beşên din ê Kurdistanê jî rast e. Mesela beşên din ê Kurdistanê jî ew siyaseta PDK'ê ya sala 1991 hê jî dubare dikin. Yanî telefizyonekî wanî perretî heye. Rojnamekî wanî partî heye, saziyekî wanî partî heye. Dibêje heger ku tu nêy cem min, godarî min nekey, wek min neaxivê, wek min rexneyan negirê, gava ku min xwast rexneyan li wî alî bigire, gava ku min nexwast rexneyan li wî alî negire, heger ku tu ew nekey ez te baykot dikim, ez te îzole dikim, ez te hîç dikim. Dibêje ev yek nemaye. Rastî jî ev yek nemaye. Niha Kanalekî min heye. Kanalekî herî belkî biçûk e. Yani ez dikarim pir pir mezin bikim. Beqasî du televizyonên Kurdî însan guhdarî wê bikin yani. Her kes dizane yani gelek partî hene. Gelek televizyonê wan hene mesela. Beriya çend heyvan rojnamevanekî ku li van televîzyonane kar dike berpirsyar e jî. Em bi hev re rûniştin me qehweyek vexwar. Min got çend televîzyonê we hene? 12. Ê min got bi 12 televîzyonan çiqasî saetan însan guhdarî we dikin? Got ez rastî bixwazim, rastî tu bixwazî tenê du saetan însan guhdarî me dikin. Bi 12 televîzyonan tenê du saetan însan guhdarî me dikin. Yanî naveroka wî boş bûye. Tu nekarî wek berê tu walla tu dijî min bî ez te naxeme nav konferansan walla tu dijî min bî tu nekarî bey cem me filan tiştên wisa ew aqliyeta şikeftan aqliyeta nav çadiran aqliyeta nav ofîsên hîzbî ku çar dîwarên tesik li nav çar dîwarên tesik de heps bûye ev yek Bafil Talebanî dibêje nemaye însan şiyar bûne însan gelek tişt destê wan dana. Doktor Dilawer Alaeddîn carek din pirsyarekî dike û dibêje ê baş e hûn jî şerîkê vê hikûmetê bûne berê. Bafil Talebanî vê carê pir aciz dibe, tûre dibe. Dibêje ez naxwazim bi te re bikewim gotûbêjekî dirêj lê ew ne rast e. Yanî mînaka vê yekê dibêne. Dibêje ne tenê yek yekêtî. Here di endamên PDK'ê ji min re bîne ku hayê wan jê hebe ka ew pere diçe ku. Pereya hikûmetê Herêmê Kurdistanê ka çi qasî petrol tê firotin, ew pere yanî bi çi qasî tê firotin û ew pere diçe ku dibê 10 PDK'yan bîne ew jî nizanin. Ya dinê Bafil Talebanî çi got? Got niha taktîkekî taktîkekî wanî klasîk heye dibêjin pir neaxife li ser her tiştî neaxife pir protesto meke ji bo ku yekîtiya Kurdan xira dibe. Ew li dijî wê radibe, li dijî wê gotinê radibe, yekîtiya Kurdan xira dibe, pir gerek rexneyan neke. Dibêje ew ne wisa ye. Yanî heger ku em behs nekin, ev qutîk di nava xwe de genî dibe û heger ku em qapaxê wê ranekin, ew genîbûna wî dernexin, paqij nekin, em lê nerin çi pîsatî di nav de heye, ev rêyek tê ji xwe ew qepaxê wê radibe û bêhna wî pîs li hemî dinyayê belav dibe. Ew jî ji bo partiyên dinê ya hemû beşên dinê Kurdistanê rast e. Yanî tu lê dinerî heta niha jî tu lê dinerî ew partî gava ku tengav dibin, gava ku tu rexneyekî dikey, gava ku tu behsî milmilaneyekî fikrî dikey an jî dixwazî tiştekî fikrî gotûbêj bikey di nav wan de yek bin yeketî bin heval eger ku hûn nebin yek hûnê têk biçin yek bi yek ew gotinên cigerxwîn ya beriya 100 salî dubare dikin. Lê di rewşa îro ya Kurdistanê de û li gorî bingehên zanista fikrî de ew tişt 100% nerast in. Yanî niha binerin ez ji bo hevalên me kurmancî ziman an jî yek ku tirkî heta fransî û îngilîzî dizanin ji wan re mînakekî mamosta profesor Hemîd Boz Arslan bînim. Yanî Hemîd Boz Arslan bi eslê xwe xelkê Bakurê Kurdistanê ye lê li Fransa li zanîngehekî de wekû sosyolojek dersê dide. Ew li ser yekêtiyê behsa çi dike? Dibêje yekêtî bi bê terma Bi bê têgeha konsensus û desensus nabe. Yanî konsensus û desensus çi ye? Lihevkirin û lihevnekirin. Gerek tu her dukan bînî nav yekdî, her dukan bi hev re yekêtî çêdike. Yanî mebestê wî di wir de çi ye? Heger ku alî amade nebin nakokiyên xwe bi hev re bînin ser ziman û li her cihekî de heger ku amade nebin aliyên di aliyê fikrî de tiştên rast û çewt, tiştên kevn û tiştên nû rexne nekin û li wê derê de yekîtiyek çênabe. Yekîtiyek çênabe. Yanî ev dibe yekîtiya mîna Dewlet Baxçelî û Recep Tayyip Erdogan. Li nava Kurdan da jî heye. Mesela mixabin li nava PKK da jî heye. Yanî ew ji xwe gotina yekîtiya netewî û tiştên wisa PKK derxistî holê lê li salên 80 derxistî holê û mantiqa me û eqlê me ku em li wê yekîtiyê dinin hê jî ya sala 80 ye. Yanî li nava yekîtiya netewî de Kongreya Netewî de, Yekitiya Netewî de nizanim çi, heger tu carekî meselen gava ku tikiliyê wan bi yekitiya re xweş bê, tu yekitiya rexne bikî pir aciz dibin. Dibêjin tu ev kongreya netewî ye, armancê me li vir diyaloga netewî em pêş bixin, yekitiya xwe pêş bixin, ev yek ne hewce ne, ev yek ne pêwîst in, niha ne wextê wan e ye. Lê kengî wextê wan e ye hê qet nabêjin. Kengî wextê wî tê qet nabêjin li ser vê yekê tiştekî nabêjin. Ew yekêtî jî qet nabe, loma jî qet nebûye û nabû jî. Li wir li nav yekêtiyê de, li nav her hikûmetekî de divê nakokî hebin û ew nakokî di warê fikrî de bên ziman. Ne ne mîna hevaltiyê bergolkan û şivanan û hevaltiyê nava gund de. Tu behsa Hecî Filanî neke ez jî behsa Hecî Filanî nakim. Tu behsî Kak Abdullah Ocalan neke ez jî behsî Kak Mesûd nakim. An jî walla kak Mesûd jî baş e û kak Abdullah jî baş e û kak Celal jî baş e û kak Mihemed jî baş e hemî her baş in. Êdî di wir de fikir dimire. Armanca fikir na pêşxistina nakokiyan e û ev nakokî gerek kenalîze bibin ji bo ku pêşketinek çêbibe. Lê di nava Yekêtiya Kurdan de qet ev yek nîne û pir carna pir carna bi avayiyekî pir nazanistiyane ez bi Uslûbekî xweş bibêjim ez naxwazim heqaretê bikim. Bi avayekî nazanistiyane êdî ev tişt tên ser ziman gerek gerek Kurd yek bin. Ê Kurd çawa yek bin yanî? Yanî tu bi axeyekî re çawa dikarî bibî yek? Tu gerek bibî koyleyê wî yanî. Gerek tu bibî şivanê wî. Tu çawa dikarî pê re yek bî? Bi şêxekî re tu tu çawa dikarî yek bî? Bi serokek û partiyekî Kurdistanî re jî nekarî tu yek bibe. Ji bo ku partiyên Kurdistanî û partiyên Rojhilata Navîn û tebîetekî wan nerîtekî wan heye ku di nava wane de ew e ku tu gerek li polîtbîroya partiyek guhdar bikî. Ew çû yanî. Yanî rast e carna qurnaziyên gundîtî dikin. Her kes dikarî gotinê xwe bêje, tu jî bibêje an jî gava ku rojname nivîsek tê xwe şil û nerm dikin, rengê xweşik li xwe dixin lê gava ku rojnamevanê biyanî çû êdî dîsa dest bi terzê berê dikin. Ew tiştane îro li civaka Kurdî de bi taybetî jî li Kurdistana Iraqê de nayê guhdarîkirin û qîmetê xwe qet nemaye. Bafêl Talabanî dibêje heta niha jî di warê stratejîk de em guhertinekî nabînin heta ku em hikûmetê pêk bînin. Yani ew mesajekî dide ku hikûmet pêk nayê demê pêş de. Û mebestê wî di wir de çi ye? Di wir de ji xwe bi eşkera jî dibêje, mesela dibêje lê binere di dema hemleya hilbijartinan de me stratejiya partiyan nedît. Stratejiya ku hebû erz belav bike, her eşîretek, her malbatek parçeyekî erd bide wan, pere bide wan û her li her malbatekî kesekî teîn bike, bike pêşmerge û bike polîs û filan û filan û bêwan bi wî rengî dengan kom bike. Gava ku deng anîn, kursiyê wî zêde bûn, ew bû yekemîn, ew xwe wek partiya yekemîn dibîne. Niha min dixwast vê yekê bibêjim, yanî li vir de bi qasî ku min fêm kiriye, dibe ku ew stratejî tenê ya Bafêl Talebanî nebe. Ji xwe min berê de jî gotiye stratejiyekî eqlekî bilind li pişt Bafêl Talebanî heye devan demane de ku stratejiyekî nû ava kiriye. Yanî dibêje temam heqîqet ew e em bi pereya destê me de, bi erdê destê me de, bi îmkanên destê me de, bi hêjmara pêşmergeyên destê me de em nekarin pir guhurtinê çêbikin. Ew aliyê din em bixwazin nexwazin dengan ji me re zêdetir tîne. Lê tiştek kir ku li rêka Bexdayê de nehêla dengê wan biçin bibe sedema ku bi bê minetane hikûmetê pêk bîne. Yanî berê PDK li 56 kursiyan, 58 kursiyan dianî. Ne wisa, dikarîbû bi serê xwe hikûmetê pêk bîne. Diçû partiyên dinê, Yekêtî jî di nav de mecbûr dikir, digot hûn werin ez ez jî ez we jî dixem nava hikûmetê, du sê postan jî dim we, hinek hinek postan dim we, lê îradeya we gerek nebe. Niha Yekîtî dibêje em wê qebûl nakin û stratejiyekî wisa pêş kir ku PDK nekarîbû ji 40 zêdetir bîne û bi wê rengî jî nekarî hikûmetê pêk bîne û aliyên dinê jî pê re naçin nava hikûmetê ji bo ku her aliyek wek min got bi wî rengî biçe nav. hikûmetê be. Bi PDK re dimire. Yeketî jî miribû. Lê bi rastî jî Yeketî ew du sê salane hinekî xwe rizgar kir. Yê yek. Ya dinê jî hîsabê Yeketî û hîsabê partiyên dinê cuda ye. Yanî Yeketî bimire jî jeopolîtîkek heye. Hêzekî wî heye. Cografyayek destê wî de ye. Ew havsengî û denge dîsa pêwîst e. Heger Yeketî bimire jî hêzekî dinê Dunî cîhanî wî destê wî digire dîsa radike lê partiyên dinê ne wisa ne mîna gora. Mir mir dimire. A li di dawiyê de dixwazim tiştekî nîşanî we bidim mesajekî pir xweş têda bû ez bawerim ew mesaj jî ji bo wî ew ê pêşkeşî ew ê kir. Ava li çû ye? Were ma keketim dervê. Ewane bên nexwarewa. Mewzûek heye ême wazî lê nahênîn hevalan. Dengî min û Kak Qubad tezwîr kirawe. Min em sewte enêrime mehkemey nîwdewletî. Eçîn bo baştirîn şerîke ke heye ke îspatî ke eme dro ye. Dûay ewe ême. Ah, we dît. Çi got? Got kanî ava. Ava çi ye? Kenala kurê Mesrûr Barzanî ye. Yanî got ka ma bila ew bê pêş, mayka wî girt, bi mayka wî axift û mesajê xwe da Mesrûr Barzanî. Yanî li vê derê de Bafel Talebanî stratejiyekî wisa pêş dixe ku dibêje temam hûn dengan ji me zêtir dînin lê em dengên we balonê ku dengê we tê dane em wê balonê kun dikin. Yanî em nayêlin dengê we bi hasanî pere bikin. Heger ku hûn stratejiya me, helwêsta me û şertên me qebûl nekin. Şertê wî jî bi rastî îro ew in ku hikûmet bibe sazî, hikûmet bibe muessese. Heta niha hikûmetê Herêmê Kurdistanê nebûye muessese. Yanî ne ew rastî însan bibêje ev ne tenê dema Mesrûr Barzanî bûye. Rast e li dema Mesrûr Barzanî de bi rastî zoriya her kesî diçe ku mîna polîsekî mamele kir. Lê beriya Mesrûr Barzanî jî yanî li dema Nêçîrvan Barzanî da jî ji bo ku Yekêtî bi xwe xwe ew kir yanî ew tenê beşdarî hikûmetê be bikeve nav hikûmetê memnûn e. Lê di nava hikûmetê de çiqasî îradeyê wî heye çiqasî nîne qet hesabê wî nekin. Dema Celal Talebanî de ez dibêjim. Loma jî li dema Nêçîrvan Barzanî de jî meselan ew nêzîkbûna abûriya serbixwe gotinekî pir pir bêmane Pir dûrî zanistî abûriya Kurdan, abûriya serbixwe, petrola serbixwe, em petrolê bifiroşin. Ya tu di nava dewletekî de. Yani ew ew gotin dewarê popîlîstî de rast e, tiştekî diçe xweşiya guhê însanên nezan, însanên hestî. Lê dewarê zanistî de tiştekî wisa çawa dibe yanî abûriya serbixwe. Tu Iraq dewlet e, kûreyiya stratejîya te Bexda ye. Tu bi Bexdayê re abûriya serbixwe çêdikî û abûriya serbixwe Bexdadekî mezin û Bexdadekî demokrat, Bexdadek ku bibe sazî ew li pêşket li xizmetê Kurdistanê jî de ye. Lê tu her gav tu bixwazî Bexdayê lawaz bikî, Bexdayê hîç bikî û bêjî wela Bexdad demokrat nîne, Bexdad nizanim taîfî ye, Bexdad nizanim milîsan e, Bexdad nizanim şîe ye û tu bi xwe jî biçî nav cebheya sunnî, Ew tê wê manayê tu demokrasiyê naxwazî, tu pêşketina Bexdayê naxwazî û tu naxwazî Bexdayê bigorînî ku ku ew hêz destê te de hebû heger heger ke heger ku te xwastibe. Loma jî tiştê ku Bafêl Talebanî dibêje tiştekî bi wî rengî ye. Yanî destselatdarî li Kurdistanê de tê guhertin. PDK dibe, Mesrûr Barzanî dîsan dibe serokwezîr, nabe serokwezîr, li wir de li wir de zêde giring nîne. Tiştê ku giring e Kurdistan gerek dewarê destûrî de, dewarê qanûnî de bibe sazî. Pêşmerge bibe sazî, pere bibe sazî û bi wî rengî hebûna Kurdistanê maneyekî wî dibe. Heger ku heger ku ew nebe ew Kurdistan nebe çêtir e yanî. Ji ber ku hemû mîletê dinyayê pê dikenin dibêjin haydê ew ew Kurdistanek dane wan ka çi ji wê Kurdistanê kirin. Ka çi ji wê Kurdistanê. Her roj bi bi sedhezaran însan hêvî dixwazin ku firsetek ji wan re çêbê xwe dixin nav behrê da ku biçin Brîtanya û Kenedayê û piraniya wan jî di nava avê de difetisin dimirin yanî. Çi dibe yanî? Ne teînat heye, ne pêşketin heye, ne guhertinek heye, bê avî gelo hûn dizanin îsal havîna çûyî li Hewlêrê çend rojan av hebû? Dizanin? Yanî gelo hûn dizanin xelk ji bo ku bitlekî qutiyekî xaz bi dest bixe çi dike an jî bermîlekî petrolê bi dest bixe ji bo ku zivistanê bişewitîne çi dike? Dizanin? Yanî van tiştana hemî hene. Loma jî tiştê ku Bafil Talebanî dibêje bi rastî tiştên gelek nû ne. Yanî ne li dîroka Kurdistanê de, ne li dîroka hikûmetekî Kurdî de ku pir alî tê de hene, pir qutb û teref tê de hene, tiştekî wisa çênebûye. Cara yekemîn e em xîtabekî wisa dibînin. Lê ev xîtabet çiqasî dikeve praktîkê li nava yekîtiyê de dîsan jî li hemberî wê hinek alî hene ez texmîn dikim naxwazin ew yek vecê bibe. Hinek alî hene hê jî ji bo ku ew dewarê şexsî de faydeya ji havsengekî wisa dibînin yanî havsengekî kurdayetî talanker bila PDK wê siyasetê berdewam bike da ku para me jî têda hebe û bi wî rengî heta niha jî guhertinekî naxwazin û ev alî çiqasî dikarin siyaset xîtaba ku Bafil Talebanî dibêje ez niha praktîkê nabînim di nava yekîtiyê de lê xîtaba ku Bafil Talebanî dibêje çiqasî dikarin pêk bînin çiqasî dikarin bibin serketinê çiqasî dikarin vala derxin ez wê hê jî nabînim. Em vê yekê li ku de dibînin? Em li nakokiyên di navbera tewtîn û hêjmara min de dibînin. Yanî piştî ku Iraq biryar daye ku bi xwe mûçeyê fermanberan, meaşê fermanberan, karmendên Kurdistanê bidê, niha PDK dixwaze Iraq, hikûmeta Iraqê pere bişîne ser hîsabekî ku hîsaba PDK'ê ye. Hîsaba PDK'ê ye. Yani an jî li bin kontrola PDK'ê de ye bankekî prîvat e, bankekî taybet e, nêzî PDK'ê ye. Dibêje hejmara min. Lê biryara hikûmeta federal ya Iraqê ew e mûçe gerek biçe ser hîsabê bankekî federal. Li wir de fermanber bikarin rasterast mûçeyê xwe bikişînin. Li ser hîsaba prîvat tu dizanî ew alî bi taybetî jî li welatekî mîna Iraqê û Kurdistanê de ku qanûn nîne, yasa nîne, dikare xwediya bankî ew pere hinekî bidê hinekî nedê. Bi wa pereyana dikare projeyekî ji bo berjewendiya filan malbatî û filan malbatî bike. Dikare qet pereyê wan neda. Yanî tu çi dikey? Rast e li Ewropa pirsgirêkek wisa nîne ji bo ku yasa heye. Lê li Kurdistanê û li Rojhilata Navîn de, li Iraqê de ev yek dibe? Bêguman nabe. Niha Yekêtî ew jî dike. Yanî nayêlî hêjmara min li Silêmaniyê û li Helebçeyê li Germiyan kar bê pêkirin. PDK jî wî tehdîd dike. Bafil Talebanî ew min ew kir yanî min vîdeoyek ji we re nîşan da ku dibêje ka banî ava bikin ava dixwaze li kanala Mesrûr Barzanî mesajekî bişîne dibêje hêjmara min nîne nema nabe henekê xwe pê dike tehedayî dike mebestê wî li wir de ew e lê çima li ser vê yekê Qubad Talebanî mînak tiştekî nabe ji wê ku heta niha jî Qubad Talebanî alîgirê serokwezîran e lê çima yê dinê Tiştek wisa nabêjin. Heger ku Yekêtî rast dike çima rêkê nada Banka Federal li Silêmaniyê û li Germiyan, li Helebçe aktîv bibe. Heta niha xaniyên Banka Federal dagîr kirine, nadin wan. Yanî em va tiştana, ew tiştên Bafil Talebanî gotin di warê stratejîk de, ji bo berjewendiya gelê Kurdistanê, ji bo demokrasiyê, ji bo sazîbûnê, ji bo ku Kurdistan li kurdayetiyê rizgar bibe, ji bo ku ez kurdayetî mîna çetegerî dibînim. Kurdayetî yanî çetegerî dibînim. Loma jî nav lê dikim kurdayetî. Gelek kes hê jî kurdayetî wek tiştekî muqedes dibînin. Ew xîtaba Bafil Talebanî ji bo guhertina kurdayetiyê ji çetegeriyê ji bo sazîbûnê muessese pir pir girîng e lê lê ev nayê wê watayê ku li nava hemû yekîtiyê de cidiyetekî mezin heta niha jî di warê praktîkî de di xwe de girtiye. Tiştê ku ez dixwazim bibêjim di dawiyê de hikûmeta Herêmê Kurdistanê bi vî rengî pêk nayê. An gerek bi rastî jî PDK stratejiya xwe ya hikûmetê bigorîne, ew nêzîkbûnên xwe berê rexnedanê xwe bike Ew jî pir pir zehmet dibînim. An jî hikûmet pêk nayê. Ew zona kesk û zer her berdewam dibe heta hilbijartina werê ya Iraqê. Û stratîjiya hemû aliyên Iraqê li ser vê yekê niha pêk tên ku li hilbijartina demê pêş ya Iraqê de ku salekî kêmtir maye li wir de kî bi kî re îtîfaqan dike. Û ew jî girêdayî wê yekê li Rojhilata Navîn şerê Îran û Îsraîlê ber ve ku diçe. Rewşa Tirkiyeyê ber ve ku diçe. Tirkiye bi Kurdan re Li hev dike, li hev nake ku heta niha tenê diyalog heye, lihevkirin nîne. Behsa diyalogê tê kirin û ew jî çiqasî cidî ye, çiqasî ne cidî ye, ew. Mijarekî din ye. Ev bi wana hemiyan ve girêdayî ye. Bi wî rengî min xwest îro van tiştana ji we re bînim ser ziman. Gelek spas heta ku niha hûn temaşevanê me bûn. Li kerema xwe hewl bidin programên me şar share bikin, parve bikin. Heger ku pirsyarekî we hebe bi kurdiyekî zelal û paqij pirsyarê xwe binivîsin, like bikin û kesên ku nebûne abone, subscribe, abone bikin. Dem baş.